Bismillahirrahmanirrahim. Hinek gotinên navdaran. Şer, herb, xewneke, kabûseke. Têde hiş û mejî, mantiq û vicdan tune. Têde hisên xweşên biratî, wekevî û dostiyî tinin. Bi tenê têde berberî û dijminatî, lêdan û xirakirin heye. Belê ew kabûs e bi ser mirovan ve tê. Beden û canan dikuje û ruhan dişewitîne. İnsanan û insaniyetê kavil dike. Zaf mirovên xirab hene ku gel wan qenc dizane, lê belê qelbê wan reş e. Qet tirsa Xwedê di qelbê wan de tune. Heqê mirovan weka qurtek av vedixwin û nexema wan e. Ew li vê dinyayê ciyekê bilind jî girtibin ku serok û reîs bin jî li ba Xwedê qedrê wan weka heywanek jî tune. Bila ew ji bîr nekin ku mirin ji wan re jî heye û rûyê wanê reş ê di demekê nêzik de eşkere bibe. Di nav dostan de zimanê xwe di mêvaniyê de destê xwe bigire.